ایرو کرنتیکرنا کامپا قوشتپه یا penaberan Rojavayê Kurdistanê derbasî roja xwe ya dihandibe. Serbarî ku beryawê biryara qedexeya hatûn û çûnê ji ber rêgiriyê belavbûna vîrusa koronayê hebû û vê yekê rewşa penaberan pir zehmet û alos kiriye. Li kampa Qoştepe ji ber kerentîkirinê rewşa piraniya penaberan pir zehmetbûye. Bi sedan malbat îdî nikarin jiyana rojana dabîn bikin û karê piraniya xelkê jî ji dest wan çûye. Herwiha di van çend rojên borî de li gorî pêwendiyên me bi aliyên berpirs re dê kampê de zêdetir ji 350 penaberî di nav wan de zêdetir ji 10 malbatan bi temamî bi mercê ku li kampê venegerin ta qedexeya hatûn û çûnê heye ji kampê derketine û li ser wê biryarê jî imze kirine û li hewlêrê û dorûberê wê karê xwe berdewam dikin da ku karibin dibara jiyana xwe û malbatên xwe bikin. Li gorî zanyariyên radyoya Rebaz piraniya xelkên kampê yên ku ji derve kar dikirin karê wan ji dest wan çûye. Li şûna wan karmend nedin di nav wan de derbiderên Iraqî niha kar dikin. Roja yekşemê êvarê 26 Nîsanê yekem rewşa pêketinê vîrusa koronayê di nav penaberan Rojavayê Kurdistanê de li Herêma Kurdistanê hate tomar kirin ku yek ji lişteciyên kampa Dareşekranê bû ya ser bi hewlêrê ve û li ser karê xwe li hewlêrê ji karkerekî din bi vîrusê ketibû. Duî karî de penaberekî din ji nişteciyê kampa Qoştepe hebû. Tevlî ku encamên testên wî û malbata wî negatif derketine û rewşa wan niha aram e. Herwiha malbata penaberên nişteciyê Dareşekranê jî heman encam derketin. Her du kampên Dareşekran û Qoştepe ji 27 meha Nîsanê de wekû rêkareke xweparastinê ji bo selametiya penaberan û tendurustiya wan hatine kerentîkirin. Lê rewşa kerentîkirinê hevdemî bêkarî rewşa penaberên kampa Qoştepe herwiha Dareşekranê pir zehmet kiriye. Pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. Hetanha dezgeha xêrxwaziya Barzanî çend caran alîkariyên mirovî pêşkeş kirine. Lê ew yek li gorî piraniya penaberan dibêjin bi tu şêweyan nabe cîgir ku penaber biçin karê xwe û debara jiyana xwe bikin. Ev yek di demekê de tê ku hetanha tu alîkariyên mirovî ji rêxistinên navdewletî mirovî di nav de Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan nehatine pêşkeşkirin. Bi tenê biryar e 220,000 dînarên Iraqî li ser penaberan werin belavkirin ji bo kirîna kelûpelên taqîmkirinê û parastinê ji vîrusa koronayê ji adiyê û înve. Ew yek jî hetanha negihîştiye kampa Qoştepe. Alî Ömer.